وەرە vێرەخی وەرە vێرەخی حەجی ئیبراهیم محەممەد ئێکە ji qurbaniyên mînan li devera berwarî bala sala derbasbûyî demê sexbêrkirina hêla kereba kanî masê mînek pêve peqiya û birîndar bûye. Wan belgirkevin jî veke bapî wan belgirkevin hewê Di encam da çavên xwe ji dest dan. Piştî çar neşter geriyan. Heta dûriya 20 metran dikarît bi çavê xwe yê çepê bibînît û bi çavê rastê jî êkcar çi tiştan nabînît. Ew karê wî beriya niha di nava rezê xwe bi xwe dikir. Niha neviyê wî diketin. Em çûne bin bircî me de Sovyetê me evêdî çêkir hebla dirist kir û ku dawêrê bigîne ek û projist û filano û li gel hindê tên tîp me vepeqand. Ez û du neferê dî birîndar bûn. Ek jî her gundiyê me ek jî gotê nîvar yê badiye ew jî birîndar bû. Şeş gund dikevne binara çiyayê Gamnêrkî li Sinûrê nehiya Kanîmasê. Dirêjyahiya wî 7 kîlometrin. Di 3 salên derbasbûyî da bi sedema peqîna mînan 4 kes birîndar bûne û duwan jî giyanê xwe ji dest dane. Şehîdek û du birîndar xelkê gundê ravîna bûn. Ciyayê me miherim bû. Ev şerayê Dûriya cihê mîn rêj kirî. Digel gundê wan kêmtir e ji kîlometrekê. Nukem neşên biçîn. Gelek cara xelkê medeniyê dîtîn tî. Gelek cara em yê xaniyê xwe vet mala xwe vet hindî tîp wastay birîsyekê an wastay heywanetekî an ritobatekî yê peqin. Em çavê xwe yê bînin demê peqin. Bes wekî ez bêjim te min ê dîtît axêra nexêr min nedîtînet axêra. Bes em zanîn mi dê کیلومترکی ام زیادتر نشین خواهش گندی دیر بکن. لدهوک جبلی ریوبریا گشتی یا کاروبارن مینان دو ریخراو ده بیاوه هوشیاریو ایک جی کار راکرن و هوشیاریا مینان لپارزگه دکن لجبهر شر ترکیه و پگکه نشین لنابچین سنوری کار خواه بکن. تا 2019 جی کاریل دورا کانی ماسه هاتیه کرن زاویه تدهات نپاقش کردن و که زاویه گیری سوریال کانی ماسب خوب هات یا پاقش کردن میا هی زاویه کادی هد بیشتر میدانو که السرزری هات یا پاقش کردن زاویه کادی میا هید بیشتر گیری رضا یا هات یعنی افتمام کردن بچه هات یعنی افتمام کردن جبر بارودو خیلی تکشونا بارودو خیلی امنی و نسقم گیریا دوره تیم مین لابرنه نشایل وری بردامی بدت کار خو من افتمام کردی و جی سحبونی شوری. لسنور پارێزگەها دۆک 405 زەڤیên مین ڕێژکردی هەنە ڕووبەرێ وان دەبیتە 19 ملیۆن و 515,497 مترên دووجا. هەتا بەریا دو ساڵان jî ev govê tijî bûn ji mar û biznan û derdorên 200-300 seran têda bi xwedî dikirin. Lê piştî ku metirsiyên navçeyê zêdetir lê hatîn û bazneya hatnûçûna gundnişîn û ajeldaran biçûktir bûyî êdî ev jî berev çolbûn û nemanê diçin. Nayf Ramazan Rûdaw gundê ravîna li devera berwarî bala.